Dema we xêr û zêdebûn û xweşî bê. Ya Reb. Hûn bi xêr hatin. Roja hevdemîn ji geşta me ya şêkiriyê. Ku fekiyên wê ji xweşî û sihet û xêr û bereketê di zêdebûnê de ye înşellah. Îro îro weke dibêjin The Magic Check ev çi bû? The Magic Check yanî çêka efsûn efsûnî. Li vê dê şêkiriya me wê li ser peravê. Ji ber bêhtir bi zêdebûn biherike di jiyana we de înşellah. Em ê roja xwe dest pê bikin weke Weke em ewitîn bi deh tiştan ku em spasdar in li ser sedema spasiya me çi ye? Spas, spas, spas. Elhamdülillah. Niha ev çêk ez ê ji we re eva hûn dibînin niha. Ev çêk ku hûn dibînin ya ya bi îngilîzî ye. Tu dixwazî bi îngilîzî bi kar bînî, tu dixwazî bixî erebî, bixî kurdî. Creativity ev destê te de ye. Tamam, em ê çi vê çêkê bikin. Ev çêk xweşikirê binerin. Em ê çêkekî wekî vê çê bikin. Heger hûn bixwazin wek vê ha li hûn karin li ser Google hûn derxin çêkekî derxin û tenê guhertina hûn ê bêxin tê de ku benga wê the universe the universe yanî gerdûn. Gerdûn e. Ev gerdûna sixurandî ji Xuda navê xwe tarîxê tê binivîsînê û ka çiqas pere dixwazê ku bikeve di vê çêkê de û ev çêk ji te re were bikeve destê te de. Ka hûn çiqas in hûn ê binivîsînin. Bila ev pere ê ku hûn binivîsînin an ev meblaxa hûn binivîsînin bila hinkî bikeve serê yekî de. Yanî yanî yek meaşê wî 500 dolar be em bêjin. Navê deynê 50,000 dolar ez dixwazim mesela. Yanî yek em bêjin Maaşê wî em bêjin 50 hezarê Sûrî ye. Navê herê deynê ez dixwazim 50 milyon bikeve destê wî de. Yani li vir yek divê hinekî yani hinekî tederruc herê. Pile pile. Yani çênavê mesela yek em bêjin 100 kîlo e. Roja yekem herê cemê dixwaze 50 kîlo ya daxê. Ev tiştekî ne ne mantiq e. Yani yek baweriyayê pê nayê. Ew bi xwe li cem cem Xwedê ne zehmet e. Lê divê tu tiştekî denê ku baweriya te pê werî. Loma divê em hinekî reasonable bin, reasonable. Yani hinekî em bi eqlaniyet binivîsîn. Anî yekem bêjin ti cara kab li xwe nekiriye. Herê yekem car kab li xwe bike, herê yeka herî zirav û dirêj li xwe bike û ne ew bila nekeve jî. Yani ev tişta ha çima em dibêjin ew divê hûn hinekî bi tedrîc herinê de an pile pile ji ber yani. Çawa bêjime we tedmîr zatî çênebê. Tedmîr zatî çi ye? Yanî dema tiştekî tu zêdey tewequê tu dikî eqlê te bi xwe bawer nakê fe ev tişta ha çênabê û baweriya te jî nema pê tê êdî. Yanî xweş e yek yek bi kerema Xwedê û dema bê bi kerema Xwedê û ji xwe li cem Xwedê tiştek zehmet nîne weke min gotî we rast e. Lê weke min ji we re gotî divê hûn bawer bikin. Li cem Xwedê hesan e bes li cem te ne hesan e. Ji ber welê em bêjine we li ser wê xalê xala pille pille, xala tederruc li ser wê lê hûr werin terkîza xwe deynin ser. Ji ber hûn ê bibînin piştî ev yanî gavên em temam bikin hûn ê bizanibin çiqas gelek girîng e ku ev awayî hat binivîsînê tu çê bikî ji ber ku ev pere ev têrbûn li cem te cihê baweriyê bê û li cem te yanî yanî werê ew yanî dikaribê bi kar bînê yanî wek em bêjin planekî dikaribê bi kar bînê. Ev tê bijê yanî çê nabê wek me gotî yek deynê di me cihê meblex de yani ew xwe 7000 distênê nabê deynê milyonek. It's really too much. Fehmî bijin divê em tederruc bibin ji ber wextê em zarok bûn em çûne dibistana em ne hemû tiştî fêr bûn yek bi yek bile bile em fêrî tîpa bûn piştre tîp me bi heve kirin me kirin gotin piştre me gotin bi heve kirin me kirin hevok fe li vê dirê hinekî piştre me hevokê biçûk çêkirin yê kurt çêkirin me hevokê dirêj çêkirin. Ji ber holê di vê çêkê de hûn ê meblix deynin ka çiqas hûn hêvî dikin bila reasonable bê yanî bila meqûl bê navê xwe deynin tarîxa rojê deynin. Tarîxa yanî ya îro no em bêjin ha îro em ê vê vê şekilîyanê bikin. Dê çi bikê ji vê çêkê? Têra jî çêk bi destê xwe. Dema ta piştî ta sax kiran ta tabeh kir. Li vê dê printer bişixulînin an heke bi dest we nekir em bijin li ser Google daxin bêxin di mobaylê xwe de. Li ser mobaylê we hûn karin bikar bînin lê heger ku destê we de bê yanî kaxiz bê gelek baştir e ji ber ez ê bêjim we hûn ê çi bikin piştre. Piştre em ê Em ê xwe bixeylînin ku ev çêkaha ket destê me de xilas. Û tê bixeylînî ka te çi tiştê dilê te de hebû tu bikirî bi vê van pera bixeylîne ketine destê te de wa tu wa tişta dikirê û tu kêfxweş î dilê te welê tu dikê bifirê. Yanî temam xilas yanî ev perê hat destê te de ne niha û niha te pêşwazî kiriye û tu kêfxweş î ka te çi kiriye di serê xwe de û tu bilê dixeyilênê tiştê ku tu dikirê pê vê heger em bêjin tê derkevê geştekî heger em bêjin tê tê teberruh bikê tê yanî tê bi xêra xwe bidê hine tiştna yan em bêjin tê Yanî yan tê meselen em bêjin peren li te ne, deyn li te ne tê bidê an em bêjin saetek yanî keyfa te jê re dihat te dixwest tu bikirê va te dikirê tê xwe bixêlên ku te kirî an fîstanek bê an em bêjin ka te çi kiriye di serê xwe de an lê dilê te dixwest ino tu vê tiştê bikê. Demekî di jiyana te de bixêlîne ev pere ketin destê te de. An di xwendina xwe pê temam bikê bixêlîne ev ke pere ketin destê te de tu wê tişta ku dilê te tê de heyî tu dikê û wa yanî çiqas kêfxweş be kêfxweş be kêfxweş be wa hesta şiyar ke ji hundirê xwe. Yanî çiqas tu kêfxweş î niha. Fa li vê dirê wextê xwe bibin. Şixulê deqekî. Heta di deqa û te dirêjî kir xem nake yanî ev baş e. Ema ew kir bijî di deqa sê deqa bin tê piştre tê werê vê çêkê tê çi bikê tê deynê derekî ku ti di rojê tev de dikaribê sê car çar car pênc car tê bibînê û tu şêkiriyê jê re bikê tê bêjê spas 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 gelek şikirdar im ji va pera re li ser tesxîra va pera. Elhemdulillah spas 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 Elhemdulillah musexir Elhemdulillah ê ku sexirandin ji min re. Dikarê bi kêfa xwe te deynê kurdê dikarê deynê ber eynikê re dikarê deynê cihê metbexê re di li ser beradê dikarê bixî xelîtka xwe de li Trimbêla xwe de eger em bêjin oda razanê, oda rûniştinê ka çi dere bêhtir tu di çiyê de yanî çûn hatina te li wê derê gelek heye. Tê bi wê dê ve daleqênê. Fe li vê dê rojê di car bin sê car bin tê werê tê rajê wê şekê û tê xwe bixeylênê dîsa wa te tişt tişta Dilê te hey te te kiriye û tu kêfxweş î û tu çawa yanî û tu gelek wilê bi şêkirîka kûr bi hestên kûr tu wilê pê difikirî û tu şêkiriyê dikî li ser. Tu şêkiriya wan pera dikî, tu şêkiriyê ji Xwedayê ku ew pere ji te re rêkirîn re û sixurandin ji te re. Ev pere ji kur hatin? Ji gerdûnê hatin. Gerdûn kî xuliqandiye, kî sixurandiye? Xweda ye. Ev pere ji Xweda hatine. Lê tê weke em bêjin girêdanek di navbera te û va pere û gerdûnê bi hev re yanî yanî weke çi em bêjin Yanî tiştek te re çêdibê ti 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 wê wê kenala di rêya wê re hatî ti şikra wê kenalê jî dikî. Yanî pere ji Xwedê hatine. Xwedê Teala bi navê xwe yê El Xenî yê têr bi navê xwe yê El Xenî tecelî dibê. Temam? Bi navê xwe yê Rezzaq tecelî dibê. Fe li vê dirê Ev pereya ji wir hatine yanî ev pere ji bi emrê Xwedê û ji cem Xwedê hatine. Lê bi rêya kenalekî re hatine. Bi gerdûnê re hatine. Gerdûna hatî sixurandin ji bo wê de. Em bêjin bûyerên hatîn sixurandin, rewşa hatî sixurandin ji bo wê de, karê hatî sixurandin ji bo wê de. Di wê rê re hatgeha kete destê te de. Hêvî dikim ev xaleha baş diyar bê li cem wan. Fe li vê rê piştî sê sê cara di rojê de te çû te şêkirî kir ji va pera re hemd û şikira Xwedayê xwe kir. Tê werê vê şêkaha tê deynê derekî ku yanî bi kêmanî kêmanî Carekî du cara tu bibînî di rojê de yanî di rojê bê de. Li ser komîdînê bê, li ser wek me gotî li ser mirêkê bê, li ser eynikê bê ka tu kêfa xwe yî. Piştî demekê ez ê tiştekî ji we re bêjim divê hûn ha jî vê tiştê hebin. Belkî Amerîkî ji we re yanî nedaye xuyakirin ev tişta ha lê ez ê ji te re bêjim. Dema ev pere bikevin destê te de mumkin e yanî ino ev pere neka ji te bikevin destê te de. Tê bînê piştî fetrekî ino ev pere ketin destê te de nîvê wa yanî hat hatin ketin destê te de bi rêya hineka wek wek diyarî hat ji te re. Yanî em bêjin te te daniya ji xwe re di 50 hezara destênê te daniya ji xwe re ino ez ê 100,000 bikevê destê min de. Û ji van sed hezara meselen em nimûne em bêjin hinek jê 25 hezar hat ji te re wekî diyarî saetek. An te kiriye di serê xwe de ti ti efşê mala xwe ti biguherînê hat wilê çêbû tiştek çêbû hineka diyarî ji te re anî. An an te karek dît. Te mesela te tetawu em bêjin tu volunteer bûyî tê de yanî mutetewî bûyî tê de û te nekiriye tu bala xwe den û tu pere ji te re werin te dît wa pere ji wir hatin. Fe ev jî hemû yanî ev tiştê ku wek diyarî ji te re tên ku ne perê yanî kaş in tên kevin destê te de ev jî ev zêdebûna ha tê tê wê wateyê ku ev Pere wan tên ji te re. Yanî heger em bêjin wek bêjî pere kamil nikin destê te de bêjin 75 sedî ket destê te de û 25 dî bi rênê dî ketin destê te de. Tu nizanî yanî divê tu lê hûr werî. Yanî ka bi çi rêya kete destê min de wekî diyarî di vira hat wekî diyarî di vira hat wek tiştek te nekiriye di serê xwe de wa ji te re deriyekî rizqê ji te re vebû. Fe li vê dire ha piştî te xilas kir ev çîrka ha. Yanî wa armanca xwe qedand tê werî bêjî spas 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 şêka delal ku Yani em nabêjin te kengî, mumkin e piştî heyvekî bê, piştî deh heyva bê, piştî heftîkê bê, piştî deh heftiya bê. Lê hema heger te yeqînî te kir ev tişta hawê çê bibê. Fa dibêje spas şêkê bi xatirê te Xwedê bi te re bê. Tê şêkeka nû çêkê ji nû re tê dîsa wek ev tiştê gavên me gotî tê li ser şêka nû tetbîq bikê. Bi kar bînê û têşeka xwe dîsa daliqînê heta ku Xwedê Teala ew yeqîniya te pêk anî û ew şêk, ew pere bi ser te de hatin. Li vê jî dîsa tê şêkiriyê bikê, dîsa tê yekan û çêkê. Fa li vê tê bi rastî ev şêkiriya ha heger bi yeqînî were kirin zêdebûnek Yanî ku tu hişê te nema bikişênî yanî bê ev çi tiştek sihrî bû, ev tiştek efsûnî bû, tiştek ecêb bû. Ev hemû tê ji kur tê yeqîniya te bi Xuda, bi navê El-Rezzaq, bi navê El-Xenî. Û bi dawî em ê werin kevirê xwe yê şêkiriyê. Spas, spas, spas ser va xweştirîn bûyer çêbûyî di roja min de û. Hûn ê razin û demê we xweşî bê û zêdebûn bê înşellah. Me li ser we dirêj kir qisûrê efû kin. Hêvî dikim timî timî zêdebûn di jiyana we de welê bibişkivê înşellah. Welê bibê biherikê wek baranê. Bibişkivê wek gula. Wek kulîlka wek biharê.